Malbatên ku çalakiya edaletê digirin serdana partiyên siyasî dikin. Malbatên girtiyên nexweş ên Kurd nêzî sê mehin li Baroya Amedê dest bi çalakiyê kirin bi armanca ku baleyê bidin ser zextên giran ên girtîgehan, dermankirina nexweşan û naskirina derfeta dermankirina li malê. Malbat heftê carek diçin pêş girtîgehê û li wir jî bi daxuyaniyan dixwazin bala raya giştî bikişînin. Roja duşemê malbat çûn serdana Partiya Dahatû Serokatiya Nûneratiya Diyarbekirê. Serokê Partiya Dahatû yê Diyarbekirê Ebuxat Aydin Altaç e. Wî pêşwaziya malbatan kir û dexwazê wan guhdar kir. Malbat rewşa ku zarokê wan dijîn anî ziman û weka partiyê ji wan xwestin piştevaniya wan bikin, dengê wan belav bikin. Em li zargê xwe xwedî derketane bi tûmê hesûzî dana zargê me tenê nan bi tûmê ewladê me ne. Em bi wî belevî em bi xwedî wan derketane belkî cenazê me ser nedana hatana, belkî îfazê zargê me neşirdan dana. İnci Güler Akta daxuya kirin sê dexwazê wan hene û heta niha serdanê xwe da tu bersivek erînî bi dest nexistine. Tam olarak ji wan dixwazin ki em dibin ki nexweşê me yê giran ev ê zindanê da. Nexweşê me bira bêbin berdan, nexweşê me yê dinê bira tedavî bikin. 30 sal cezayê xwe kuşandine, 30 salê wan dişewtin û wan bernadin, bira wan berdin. Denetimli serbestlik derxistine bira bê denetimli serbestlikê hanî bidin zariyê me jî em diwan her sê madî hanîn. Em vê yeka ji wan dixwazin. Aydin Altaş, Serokê Partiya Dahatûyê ya Şaxa Diyarbekirê îfade kir ku Tirkiyeyê girtîgeh gelek caran bi îşkenceyan hatine pênasekirin û destnîşan kir ku ew ê jî piştgiriya doza edaletê a van malbatan Yani daxwazê wan tiştekî mirovahî ye. Çimkî dozê ku ez jî takîb dikim me di dadgeha da parastina wan kiriye ji van xusûsa pir ji wan jî nerazî bûn tê ziman. Çimkî di qanûnê Tirkiyeyê de îro ev meriv yani li gorî fikrê xwe, li gorî partiya xwe, li gorî em bêjin yani tişkîdinê di qanûn da ceza wî dicar secar zêdekî o dawiyê de jî em bêjin cezayê ku di qanûn de derbas be ku tu neyê xwarê û wî bernedî dibêjî ki tu bîna min nafikirî em bêjin tu bîna min tevger nabî ez vê qebûl nakim o cezayê xwe bi temamî bikişîne ve tişkî însanî nîne. Çimkî qanûn dibêje em bêjin çara sêyatî cezayê xwe bikişîne, çara yek jî li gorî înfazê tî werî berdanê. Dirêjkirina vê ne qanûnî ye jî ne însanî ye. Ez bi wî şeklê dikarim bînim ziman. Ji ber ku ev daxwaziyê wan însanî mirovahî û tişkî maqûl e ez ê jî herim bawan ronên bêjim yani ev tişkî em bêjin wisa feş nîne tişkî wisa ku em serê bêjin ev nerast e nîne. Malbatên girtiyên nexweş ên siyasî de îfade dikin ku heta ev dexwaz bi cînê ew dest ji çalakiyê xwe bernadin û naxwazin êdî ji girtîgehan mêtî girtiyên nexweş derkevin. Xecican Farqî, Dengê Amerîka, Diyarbekir.